Piştî bidawîbûna şerê rêxistina DAIŞ'ê di hundirê bajarê Kobanî de û wêranbûna beşekî mezin ji bajêr û ji ber pêwîstiya kolanên bajarê Kobanî bi vedan û paqijkirinê û kêmahiya karmend û alavên şarederiya bajarê Kobanî wekî gaveke piştgirî û alîkariyê, grûpek ji şarederiyên Bakurê Kurdistanê bi alav û karmendên xwe gihişte Kobanî û dest bi karê vedan û paqijkirina kolanên bajarê Kobanî kirin. Ji Amedê, ji Êlihê, ji Mardînê em hatine vê dera nêkayî. Ji bo xatirê soqaqê Kobanî paqijkin temîzî bikin. Em hatine vê dera nêkayî ji wê borî. 24, 25 heb arajê me hene, erebê me hene, kamyon in. Qirêderê wan hene ke GCB hene. Em hatine vê dera nêkayî alîkariya wan bikin. Pêş hatina grûpa şarederiyên Bakurê Kurdistanê, Şarederiya Kobanî dest bi vekirin û vedana kolanên sereke li nava bajarê Kobanî kiribûn û bi sedan cenazeyên çekdarên rêxistina DAIŞ'ê ji nava bajêr rakiribûn. Bi hatina grûpa ji şarederiyên Bakurê Kurdistanê re êdî dest bi vedan û paqijkirina kolanên taxên Kobanî jî bû. Grûpê wan hatî tevê şaredarê me. Em niha taxa Şehîd Fîras dest me dest pê kir. Em ê niha tax bi tax pak bikin û derbasê taxekê dîn bibin. Kanibin cadan yanî ew cadên girtî em wan cadana vekin. Xebata li pêş me niha rojane va ye. Di nav van de em li cinaza rast tên em cinaza jî radikin cinazê DAIŞ. Li rex karê şarederiya Kobanî di vedan û paqijkirina kolanan de Hemwelatiyên Kobanî jî alîkariya şarederiyê di nava taxên xwe de dikin û kesên ku ji koçberiyê vegeriyayî û beşdar bi erkên xwe radibin û kolan û pêş malên xwe bi karê şarederiyê re pak dikin. Û em dibînin em vê derkê pêş qopiyê xwe pak dikin li va derkana malê hane tiney malê cîranan ku tiney em qandî kanin li pêş pêş malê wan em û cîranê dinê pêş malê wan pak dikin. Yardimî însan gişkî bi hevdî re yardim bike. Çi bû bû Xwedê ji wan ne razî bê DAIŞ hat bajarê me xirabe kir. Çû ewaya lê ji niha şin ve em her kes vegerin bajarê xwe. Wekî gava destpêkê ji paqijkirina bajarê Kobanî ana tenê kolan têne vedan û mal û avahiyên ku di encama şer de hatibûn rûxandin di vê demê de wek xwe dimînin. Piştî ku ev grûpa ji şarederiyên Bakurê Kurdistanê 15 rojan alîkariya şarederiya Kobanî di vekirin û paqijkirina kolanan de bike, wê ew vegere Bakurê Kurdistanê û wê grûpeke din were li şûnê alîkariyê berdewam bike û ta ku pêwistiya şarederiya Kobanî bi alîkariyê hebe, wê şarederiyên Bakurê Kurdistanê alîkariyên xwe ji Kobanî re berdewam bikin. Emer Kalo, Rûdaw, Kobanî.